Gelekî gelekî cewalê me Kurda qîz bûkê me gelek qir bûn. Cewal jî mirin. Kalê belengaz e naxweş e mehekî meriv rê bê vagonê nawe heymîn dêwêr do. 20 ran em rê hatin. Sar bû, zivistan bû, çetin bû. Gele meri rêva vagonan da gele meri mirin jî. Sê saet Molet dane me. Sê saeta kincê xwe malê xwe tev top kin tiştê heywan me ew nedane me. Ev 75 sal in ku Kurd li Asya Navîn, nexasim li ser xaka Kazakistanê dijîn. Yekitiya Sovyeta Sosyalîst heftê Tirmaha 1937 biryarek derdixe ku ev biryar dibe sedema koçberî û fermana wan. Di dawiya payîza 1937 de Kurdên Ermenistan û Azerbaycanê ber bi Kazakistanê ve têne surgunkirin. Sedema surgunkirina Kurdan ev e, kesên wiha ne ku mirov baweriya xwe bi wan nayne û bi wan ewle nabe. Bi hezaran malbatên Kurdan bi trênên bar û kamyon û seyareyên heywanan di nav şert û mercên gelek dijwar de dest bi rêwîtiyeke du mehî dikin. Dîroka Kurdê Qazaxistanê Asya Navîn ewa parçekî dîroka gelê Kurd e. Kurdê ku hidûdê Ermenistanê, Azerbaycanê û Tirkiyeyê de dijîn, devê Erez dijîn. Ewana carayê ewlin, yekem hatin sirgûnkirinê. Lê Kurdê misilmana ku çiya bûn, dûr bûn, mesela bajêr bûn, ewana dûr bûn. Ew qasî xuya nedikirin. Hemlî polîtîka dewletê ew ku wekî ku dora çêm, erez, hidûd paqij bike. Ew Kurdê derdorê erezê ku sîndorê Ermenistanê û Nexçiwanê temam ji wira rakirin nava şevekê de sala 1937 şandin Asya Navîn, şandin Qazaxistanê wekî gelek jî wan trênê barbir da hatin jiyana xwe dest dan ji xelayê birçîbûnê, ji nexweşiyê, ji halê netemîzî û sanîtariyê kal, pîr, zarokê çûk dehan, bîstan jiyana xwe dest dan. Îro li Asya Navîn li welatên Kazakistan, Kirgizistan û Ozbekistanê li gorî reqem û îstatîstîkên ne fermî bi qasî 200,000 Kurd dijîn. Piraniya Kurdên Asya Navîn îro li Kazakistanê bi cî û war bûne ku beşeke ji wan nêzîkê sînorên Çîn û Kazakistanê jiyana xwe berdewam dikin. Ez pênc salî bûm, tê bîra min. Polîs hatine ber dêrî wekî karê xwe bikin, tiştê here pir lazim hildin, 24 saetê şûn em em we ji vira bar dikin, sirgûn dikin. Sawa çi, ku da kesî nizanibû. 24 saet lê pirs kirin lê heywanê me. Heywanê em birifroşin we re peretî bîne ciyek sirgûniyê. Bav bavê me çera min Xwedê şikir birê min û jê mezin in. Diya min va kelme zû zû bera dan diyê here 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 ferz. Eka erebê avto ayîne ber vokzala Erezdegî dibim Erezdegî. Trên tê pirs nakin kîjan tu ji kîjan gundî anî. Çi mal hatine hazir bûne dixine trênê de. Beşkî, şewlkî, qerkî, kîja gundî pirs nakin. Kî hazir e dixine trênê rê dikin. Trên dîsa tê dîsa kî hazir e dixinê dişînin. Em wanên du meha tê bîra min, du meha em trênê de tên. Dewra disekine heve nan dikirin avil didin dîsa rê dikevin. Du mehê şûn de 1937 salê axiriya salê meha 11 bû. Trêna me ayîne Cambûl naka jê re dên Taras. Û çaxê jê re digotin Mirzayan. Sirgûna duyem sala 1944 ê di serma û seqemeke zivistanê de pêk hatiye. Fermana sirgûnê ji hêla Sekreterê Giştî yê Komîteya Navendî ya Partiya Komûnîst a Sovyeta Sosyalîst Stalîn ve tê dayîn. Stalîn her wiha Serokê Komîta Parastina Dewletê bi xwe ye jî. 24 Tirmeh 1944 Bi tevahî veşarî. Komîteya Parastina Dewletê ji bo hevrê Stalîn. Beşeke mezin ji kesên li herêmên Komarên Sovyeta Sosyalîst ji ber ku li deverên sînorê Tirkiyê dijîn, bi xizmên xwe yên li Tirkiyê re têkilî datînin, hem qaçaxçitiyê dikin hem jî ji bo îstîxbarata Tirk kar dikin. Ji bo parastina sînorê Yekîtiya Sovyeta Sosyalîst, Komîseriya Gel a Navxweyî baş dibîne ku 86 hezar Kurd, Tirk û hemşîniyên ji 16,700 malbatan pêk tên û li gundên rayonên Axisqa, Adigin, Axilkelek, Aspînza û Bogdanovkaya Gurcistanê û Komara Acarîstana Otonom dimînin, ber bi Kazakistan, Ozbekistan û Kirgizistana Komarên Sovyeta Sosyalîst ve bêne tehliyekirin. Li derdora sînorên navborî wê ji hêla Komîseriya Gel a Navxweyî ve ewlekariyên taybet bêne wergirtin. Lewre jî ji bo ku reşnûsek bo Komîteya Parastina Dewletê bê şandin, hêviya me ji we ew e ku hûn biryarekê bidin. Komîserê Gel ê Navxweyî ya Yekîtiya Komarên Sovyeta Sosyalîst Beriya. Di çarçoveya rapora ku Komîserê Gel ê Navxweyî ya Yekîtiya Komarên Sovyeta Sosyalîst Beriya dabû, biryara Komîteya Parastina Dewletê di nava hefteyekê de yekser hat. Rojnameyên ku bi zimanê rûsî li Rûsyayê derdiketin di Hezîrana 1991 de bi sernavê Dosyayên Taybet ên Stalîn behsa kitekitên vê bûyerê dikirin. Biryara Komîteya Parastina Dewletê bi tevahî veşarî, Moskova Kremlîn, 31 Tirmeh 1944, hejmar 6279. Ji bo parastina sînorê dewleta Gurcistana Sovyeta Sosyalîst bê parastin, Komîteya Parastina Dewletê van biryaran wergirtiye. Ji 86 hezar Kurd, Tirk û hemşîniyên ji 16,700 malbatan pêk tên û li gundên rayonên Axisqa, Adigin, Axilkelek, Aspînza û Bagdanovkaya Gurcistanê û li Komara Acarîstana Otonom dimînin, 40 hezarê wan bila ber bi Kazakistanê, 30 hezarê wan ber bi Ozbekistanê, 16 hezarê wan jî ber bi Kirgizistanê tehliye bikin. Hevrê Berya bila li ser navê Komîseriya Gel a Navxweyî ya Yekîtiya Sovyeta Sosyalîst ve karê tehliyekirinê heta 11 meha 1944ê temam bike. Serokê Komîteya Parastina Dewletê Stalîn. Pêşiya pêşîn eva mana wê û Kurd e me Gurcistanê sînora Tirkiyeyê dijîn. Vê çaxê jî Tirkiye heval e Almanyayê û şera jiyana didan dest pê bû. Çel çarê salê 1944 salê meha yanzdan 20 çarê Meha yanzda mileta me ji Gurcistanê hate surgûnkirin Qazaxistanê. Hikûmeta Sovyetê mezin ewayê wê çaxê Stalîn bû. Ewayî qerar derxist ki sînora Tirkiye de lazim e misilman nejîn çimkî wexta ki eger şer dest pê ve tiştek wana dikin pişta misilmanan bigirin. Bona wê jî mana ev bû Kirine sirgûn nek tek Kurd, gele milete din jî Terekeme jî, Tirk jî, Lîzgîn jî, Çeçan jî, gele milete başka misilman ji Kafkazê hatine sirgûnkirin 1944 salê. Sirgûnê çili çara ji Gurcistanê bû. Lê sedemê sirgûnê çilî çara û sedemê sirgûnkirina sî hefta piçekî hevdu cuda ye. Hevdu cuda ye. Sî hefta hê şerê cîhanê duyemin dest pê nekiribû. Çilî çara da şer dest pê kiribû, şer berdewam dikir. Tirkiye çima ji bo Rûsya Moskva tehlike bi tehlike bû? Çunkî em dizanin ki şerê dudya da Tirkiye müttefikê Hitlerê bû. Türkiye müttefik Almanya Almanya bû dijberê Sovyetê bû. Ji ber vê yekê 44 da ji Kafkazê pir millet hatin sürgünkirin. Dağıstanê milletin Dağıstanı hatine sürgünkirin. Biryar 44 da hate girtin. Yene mehê mehê Hezîranê Temmûza hate girtin. Bin biryarê de îmza Bêriya ye. Bêriya vê çaxê Serokê Îstixbaratê Sovyetê bû. Ev biryar jî Yosif Vissarionovich Stalin tesdîq kiriye. Ev belge na destê me de heye, pir pirtûkan de hatiye çapkirinê. Komara Kazakistanê dewleteke serbixwe ye ku dikeve ser Asya Navîn û Rojhilatê Ewropayê. Axa wê gelek berfireh e. Bi erdnîgariya xwe ya 2,727,300 kîlometre çarçovê li seranserê dinyayê welatê nehemîn e. Berfirehiya axa Kazakistanê bi qasî rojavayê Ewropayê ye. Di nava welatên misilman de ji hêla erdnîgariyê ve welatê herî mezin e. Kazakistan ji hêla çavkaniyên xwe yên binerdî ango petrol û gazê ve bi têra xwe dewlemend e. Li bakur Rûsya, li başûr Tirkmenistan, Ozbekistan û Kirgizistan, li rojhilat cînarê Çînê ye. Her wiha hevsînorê Gola Hezar û Aralê ye jî. Kazakistan sala 1989ê piştî hilweşîna Yekitiya Sovyetê serxwebûna xwe bi dest xistiye û li gorî sala 2010ê nifûsa wê 16 milyon û nîv e. Îro ji bilî Kazakistanê li bêhtirî 30 welatan Kazax dijîn. Li Kazakistanê 11 milyon, li welatên din bi qasî 5 milyon Kazak dijîn. Erê îja bavê min got em hanîn hiştana nava qûmî gelekî germ bû. Şev Kurd radibin direvne çiyê. Direvne çiyê wekî ku pê dihesin esker Kurd tune nin. Gotiye em ku da diçin ku ça tune nin, tune nin. Ewna wekî pê dihesin ewna wjê serê çiyê bûne. Tu hûn ku da diçin? Gotiye em diçine welatê Kurdistanê. Eva gotiye Kurdistan nîne, eva Qazaxistan e. A wî çaxî divê ewna miletê çiyê ne, ewna ne miletê germî ne. A wî çaxî jî em wisa wira hîştin, gotiye bêle ça xweş anatiye, ewna hatine vira bira vira jî bimînin. Bûka min e, qîza min e. Erê. Em Kurdê çiya bûn. Ez nizan bi ku vira nava bestê de, vê germê de, Kurdistanê de em ê ewrox bikin. Şev saet yekê nivînê bi holê gişk danîne ser hespa de zû zû berê xwe dane ber çiyayê Alatayê ber bi çemê Îliyê ve meşiyan. Sibê zû qazax radibin xanî kîjan xanî vedikin lê nêrin kurd tune ne. Ne kurd heye, ne se heye, ne kûçik heye, ne sewal heye. Ji bo yekê jî ana cawê din ne navçê de. Navçê de Hespa we pey wan dikevin, tên digihîjne pêşiya wan digirin. Pêşiya wan digirin wî çaxî hinekî nava beşka de serokê beşka biro zimanê Rûsî zanibû. Emir dike dibêje jina de xwe bavêjne avê de bê em ê xwe bixenqînin yeger em pêşiya ve berdin yanî jî em ê xwe çemê îdiyê de bixenqînin. Jina xwe avîte avê de xwe bixenqînin heta zarek ji kete avê de xeniqî paşê biro Ew meriyê nimayendê ku ji hikûmetê hatin dane serwextkirinê de ku ewana Kurdê çiya ne, çiya mezin bûne, nikarin nava qûm û qûmistanê de bimînin, ji bo yekê jî pêşiya wan berdidin, nava du roje tên digihîjine Almatê de. Heta sala 1956 jî derketina wan ji gundan qedexe bûye. Di bin çavdêriya leşkeran de bûne. Statuya wan jî ev bûye, penaberên taybet. 1944 salê hetanî 1956 salê bi deste polîs de bûn, komîndatûra digotin. Îzin tune û kurdek herde gundekî din ba qeme xwe, meriva xwe bê îzina polîs. Nikarû tu biçiya nav bajêr bê îzina polîs, nikarû biçiya xwendinekê nav bajarekî mezin. Gi eva bin deste polîs de. Balkêş e ku. Şert û mercên Kurd lê rast hatine zêde neketiye belgeyên fermî. Lê heke derbasî belgeyan jî bûbe gelek veşarî ne û di arşîvên Sovyeta Sosyalîst de mane. Belgeyeke ku eşkere bûye di sala 1939 de hatiye nivîsandin. 25 Adara 1939 salê ji rêveberên komûnîst ên Kazakistanê nameyeke agahdariyê ji Molotov re tê şandin. Molotov serokê komîserên gel ên Yekîtiya Sovyeta Sosyalîst e. Di nameyê de wiha tê gotin, Rêveberên herêmî ên Kazakistanê tu alîkarî nedane Kurdan û Ermeniyan, piştgiriya wan nekirine û jiyana wan a aborî rêk û pêk nekirine. Sala 1944ê gava leşkerên Kurd ên ku ji bo Sovyetistanê çûne şer vedigerin welatê xwe, malbatê xwe nabînin û pê dihesin ku ocaxê wan kor bûye. Rametiya bava min 1941 salê birin eskeriyê ji şer re jiyana dudan şer re hikûmeta Sovyetê Alman wa hatanî Berlînê çûbû. Gele zehmet kişand û du gule lê ketûn, gele ordên mîdalyona xwe hebûn. Bava min merîkî emekdar bû Sovyetê re. Pênc salan şer kir. Wexta vegerî hate Gurcistanê, diya wî, jina wî, zara wî, xwişka wî hem ape min jê çû, bire wî wayî jê çû eskeriyê nehat. Wextek vegerî tê qe kes tune, jin zar tune, dê tune, xwişk tune ne, gotin şandine Azya Navîn. Bavê min digot xwezira me li ber negere. Tu bê mala xwe kes tune. Tu hikûmetê remek bike. Bê kes tune. 44 salê şerê duda dünyayê cihanê du hate diçû. Mêrê Kurda nava eskerê sor da ji bona wetanê xwe yan Sovyetê ji bona Stalin nava şer da bûn xûn derêtin. Stalin Sovyetê jî jin zarê wan kal pîrê wan tujû trênê heywana kirin şandin. Eva tiştekî ecayîb e, tiştekî ha nebiye dünyayê de tu ciyê tiştê çê nebiye. Wekî mêr nava şêr de bin, dewlet jî neferê wan surgun ke. Kurd piştî surgunên 1937 û 1944ê cara sêyem piştî şerê Azerbaycan û Ermenistanê ji neçarî berê xwe didin Asya Navîn. Piraniya Kurdên ji Azerbaycan û Ermenistanê qesta ber û pismamê xwe kirin li Kazakistanê bi cî û war bûn. 1989 salê û 1990 salê ew şerê Qerebaxê şerê Azerî û Ermeniya bû. Wexta şêr da Azerî ji Ermenistanê çûne Azerbaycanê. Ermenî ji Azerbaycanê vegerin hatine welatê xwe Ermenistanê û Rûs çûne Rûsyayê. Kurdê me dîsa ji man perîşan, perîşan bûn. Çûn berê dana kê derê seva wana welatê dinê ne weten bû, ne welat bû. Ê welle Xwedê ji Qazaxistanê razî be, serokê wê razî be, gelê Qazaxistanê, miletê Qazax. Bi 1990 salê Nadîrov, Profesor Nadîrov hate Ermenistanê. Me re got kerem bikin hûn jî werêne Kazakistanê. Ez Profesor Kinyazî Îbrahîm û gelê birê me û akrabê me, qewmê me û em hatine Kazakistanê. Çû Kazakistanê dijîn heta 130 miletî. Bira diaspora me hebû. Diaspora Kurda hebû, sew wê yekê em hatine vir. Yani gelek Kurdê me çûne Azerbaycanê, gelek çûne Krasnodarê Rûsyayê û gelek wîlayetê Rûsyayê dinê. Lê em hatine Kazakistanê. Û hatine ku em vira jiyan dikin. Tabî vira salê ewlîn gelekî me re zor bû, gelekî çetin bû. Lê paşwextiyê hêdî hêdî em hîn bûn. Ez xwe girêdayê şerê Qerebaxaçiyan re 1990 salê hatime Azerbaycan. 10 sal Azerbaycan bekê ma me wira müfettişê mekteba xebitî me Wezareta Perwerdê de. No 2000 salê ez hatime Kazakistanê. Kazakistanê. Ez min min xwe ez min neyîtiye nefîtî lê min qise kirine. Mesela ez 13 sal ez vî welatî dijîm. Welatekî gelekî adil e. Cemaeta wî gelekî baş e. Car car em xeber din rewşenbîr dibêjin divê wela em rehma Xwedê Stalîn me rehme nagêjê divê em Kazak em Ermenistanê bimana ev akademîk, profesor, nivîskarê ku bibiyana. Kurdê Qirgistanê bi resmî 13 hezar e. Resmî 13 hezar e. Lê bawer kin 13 hezar gelektir jî belkî 20 hezar gelektir jî Kurd hatiye asîmîlakirinê. Çimkî Kurdê 44 salê wext hatine sirgûnkirinê ewna tev Tirka hatine sirgûnkirinê. Ew mile Kurdê ku nava Tirka de ma Mesel cî kirin. Ew giş bû Tirk. Ew giş asîmîle bû. Niha dev dorê bajarê Bişkekê belkî ne 10-15 gund hene. Têda milet dijî divên em Tirk in. Wexta dikevî kûrewê divê na walla em Kurd in. Ziman bîr kiriye. Nava sirgûniyê de gelek milet jî çûne Sîbîrê, şandine Sîbîrê yê 44 salê. Ewano temam hinda bûn çûn. Kurda asatsatsiya dibêjin 1993 salê hatiye avakirinê. Ji wî zemanî heta niha gelê Kurd Qirgistanê de em nava hemû rabûn rûştandina dewletê de radibin rûdinênê. Bi yalê kulturê wê jî, yalê siyasetê wê jî, yalê ekonomiyê wê jî. Mesela tu cejnê dewletê bê ku gelê Kurd bê folklora Kurdî derbas nabe. Her cejneke dewletê her folklora Kurdî komê komê strana reqasa em nav dane. Dewlet Kurda nas dike. Wekî ku îro jî Kurdên me Qazaxistanê ketine dereceke gelekî mezin, pêş ketine. Wekî ku 75 sal beriya wî çaxî ku hatibûne sirgûnkirinê ew halê giran, yek jî îro meriv çaxê hemberî hev dike wekî çi qas pêşkeftin, çi qas baş. Ew Kurdên me berêk bê pasport, bê kîmlîk, bê extiyar, wek hêsîr, wek belengaz, wek miletê mihacir hatibû naskirin. Îro em Qazaxistanê jî, Asya Navîn de jî heqê me, mafê me wek miletê cî tê parastin. Erê çetine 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 bavo çetine ax mirine çelçare salê çetire ay ay ay. Verê Gurcistanê ji xortê Kurdan top kirin, birine eskertiyê wê şêr da qirkirin. Hildane waftamata wan ji zarê wan zivistanê sirgûn kirin. Berê Kurdan dane sirêt niyazyayê. Ax gele Kurd rêva mirin çetine were çetine çetine ax babo çetine mirine çelçar salê çetine were çetine wedê Kurde lo belengazin ez nizanê em Kurdan çi dixwazin. Ji zarê Kurdan maye sereriya vê xweyî axlo vê xudanê Mira kevê wêr kuçkî Xwedê wê agir ser Gurciyan da biwarin Jê standin malê Kurdan.